Çalakvanan jiba kure Halebe ji Orient News re ragahandin gofrokên şer yên rejimê bi mûşekên valahî gundê Ne'manê yê bakurê bajarê Babê topbaran kirin. Heman çalakvanan diyar kirin ku ji duhdanên şevê ve utadanê vê sibehê êrişên firokên rejimê nerawestiyane. Û di encamê de 12 sivîlên gund jiyana xwe ji dest dane û bi dehan jî birîndar ketin di navan de jin û zarok jî hebûn. Ji bilî ku hin mal û avahiyên wan jî hatin wêran kirin. Lewma piraniya niştecîyên gund koçî ber sînorê Tirkiye bûn. Li gundewarê Lazikiyê hêzên Artêşa Azad gundê Erd El Wata yê nêzî bajarokê Kensaba bi temamî kontrol kirin û li gorî agahiyan ew kontrol kirin hat piştî şerekî dijwar bi hêz û milîşeyên rejîmê re li derdora heman gundî. Heruha di encamê de 18 leşger û çekdarên milîşeyên rejîmê hatin kuştin û hejmareke din jî bi hatin dîlgirtin. Ji bilî ku hin tank û erebeyên wan yên leşgerî jî hatin rixandin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera hêzên Artêşa Azad û milîşeyên Şiî yên Iraqî û Îranî li çiyayê Tirkmanê rûdan û di encamê de Artêşa Azad hin xalên giring yên din ji dest heman milîşeyan derxistin. Li aliyê Reqayê jî derên xwecihî ragihandin gofrokeyên hevpeymaniya navnetewî ya dijî Daişê hin xalên Daişê li nava bajarê Reqayê topbaran kirin û di encamê de sê çekdarên Daişê hatin kuştin û hejmareke din jî birîndar ketin. Heruha hin cebelxane û yekîneyên wan yên teknîkî jî hatin rixandin. Tezanîn ev topbarana hevpeymaniyê ya bi ser Reqayê ve ev demek rawestiya bû çimkî firokeyên şer yên Rûsî ji dema destpêka êrişên wan li Sûriyê rê nedidan ti firokeyên din dago topbarana Reqayê bikin.